Merheba, ez dixwazim îro li ser mewdûekî gelekî muhim biştexilim. Ez bawer dikim ku we bala xwe dayê ku nîvê hevoka min bi zimanê erebî bû û ev îro mijara min e. Gelo çi gotinên erebî yan jî tirkî dikarin werin guhertin û dikarin bi zimanê kurdî werin bikaranîn? Gelo çawa em dikarin zimanê xwe paktir bikin? Ji bo bersiva vî tiştî min çend peyv amade kirine û ez dixwazim ji we re pêşkêş bikim, lê belê berî ku ez dest pê bikim çend têbîniyên min hene. Mebesta min bi vî vîdeoyî ne ew e ku divê em hemî peyvên erebî, tirkî yan jî zimanekî din wergerînin bo kurdî. Ji ber ku hemî ziman peyvên din, peyvên ji zimanên din bi kar tînin, ji xwe re dibin û bi kar tînin. Yên elmanî be, yê îngilîzî be, frensî be, hemî ziman wisa dikin û ji ber vê yekê em jî dikarin wisa bikin. Wekî din jî ez dixwazim bibêjim ku ez di vî warî de ne pispor im, an ku dibe ku nerînên min ji yên kesên din cuda bin û ji bo vê yekê min xwest ez vê têbîniyê jî bibêjim. Têbîniya min î dawî jî ew e ku gelek ji van gotinên ku ez ê pêşkêş bikim wê bi erebî bin, wê ev yek ji we re diyar bibe. Bi erebî ne ji ber ku ez bi xwe ji Rojavayê Kurdistanê me û ez gelek peyvên weke mînak yên tirkî yên ku kurd bi kar tînin nas nakim. Lê belê li gor nerîna min girîng e em van peyvan nas bikin û bizanibin ku bi zimanê me me jî hene û ji ber vê yekê ez dixwazim niha dest bi vîdeoyê xwe bikim. Peyvên ku min amade kirine van e li ber min in, min nivîsandine û ez ê niha ji we re pêşkêş bikim. Peyva pêşî peyveke erebî ye, gelek dibêjin mewdû lê belê bi kurdî em dikarin bibêjin mijar. Peyva din, ketibandin, bi erebî yan jî bi tirkî yazîkirin, em dikarin bi kurdî bibêjin nivîsîn yan nivîsandin. Min gelek caran bihîstiye ku gelek kes dibêjin semiandin û bi kurdî em dikarin bibêjin guhdarîkirin. Gotin hene weke muhum bi erebî ye, bi kurdî em dikarin bibêjin girîng an jî pêwîst. Peyva erebî mişkîle yan jî peyva tirkî sorun bi kurdî dibe pirsgirêk yan astengî. Peyva kitêb, hûn vê nas dikin, gelek jî bi kar tînin lê bi kurdî dibe pirtûk. Di şûna peyva erebî ya sûret de em dikarin peyva kurdî wêne bi kar bînin û di şûna peyva erebî tesîr em dikarin pê bêjin bandor. Peyva mîsal bi erebî bi kurdî dibe nimûne an jî mînak. Yan jî peyva fikir dibe raman. Sebeb jî dibe sedem. Gelek kes dibêjin xeyirandin lê em dikarin bi kurdî bibêjin guhertin. Yan jî melûmat yan melûme dibe zanyarî yan agahî. Peyva heyat gelek caran tê bikaranîn ez gelek caran dibihîzim lê belê em dikarin bi kurdî bibêjin jiyan û li gor nerîna min xweştir e jî. Peyvên din jî weke tab'an bi kurdî em dikarin bibêjin helbet an bêguman, bi erebî ew jî dibe bîla şek. Di şûna gotina medrese de em dikarin bibêjin dibistan û di şûna gotina şerhkirin, ew bi erebî ye, em dikarin bi kurdî bibêjin şirovekirin an jî ravekirin. Her du peyvên min ên dawî ev in, Îqtîrah bi erebî ye û gotina wê bi kurdî pêşniyar e. Û peyva mane ew jî erebî ye û peyva wê bi kurdî wate ye. Baş e em gihane dawiya vîdeoyê min î kurd. Lê belê ez dizanim ku gelek peyvên din hene min pêşkêş nekirin ji ber ku ez dixwazim ji we bipirsim gelo çi peyvên erebî yan tirkî yan jî zimanekî din hene ku hûn wateya wan bi kurdî dizanin û dixwazin kesên din jî wan bi kar bînin. Ez ji niha de spasiya we dikim û bimînin di xêr û xweşiyê de.